نابێ ڕێکخستنا دڵنیز و نابێ سازیە ماڵباتێ شەهیدا ئەم سەرساغیە ji binêmala şehîd Pakrawanê Kurd û Kurdistanê nêçîrvana dixwazin herwiha hemî malbatên şehîdên Kurd û Kurdistanê serkerwanê şehîda Barzanî Nemir û Idrîsê Eldemsa. Îro wekû borîna neh sala li ser pakrawankirina şehîd nêçîrvan rojekî taybetmendiya wê heye wekû çawa şehîdê xwedber xaka Kurdistana Başûr de da şehîdkirin herwiha şehîd Zêrevan li Kobanê hat şehîdkirin. Ji ber ev wê dixuyakirin ew tişta xaka Kurdistanê ferq û cudayî neqeba wê denîne. Pêşbergên ser rêbaza Barzanî ew ê hatî ferşkirin ew xizmeta kurdayekiyê dike li kûy derê be çi li Başûr be çi Rojava be çi Rûhilat be çi li Bakur be. Ji ber ev dîfaa xaka Kurdistanê dikin, dîfaa ala Kurdistanê dikin, dîfaa projeyê netewî dikin ew projeyê bihê li miletê Kurd bigihê mafê xwe wekû miletê dinyayê tev. Wextê em fekin dîroka miletê Kurd e hezarê sala miletekî her xwên rêtiye ber xaka welatê xwe de her ew dijminê sitemkar wekû ew rejêma bi nav İslamî lêbelê tiştekî İslamî re xwanînin ew ê pêşiya isbuekî êriş kirî hewlêra paytext çawa aramiya hewlêrê aramiya wê lev bide û bihê lê xelkê wê û ew ê miletê wê hemî dîfaê berde bike tev rabin ser xwe û miletê Kurd li kûy derê be şermezarkirinê bide ew rejêma pîs ew rejêma qirêj ew rejêma destê wê di xerabiyê de di rûhilata navîn tevê de her wiha di cîhanê de. Ji ber ev rejêma he nikare hîfazê ser xwe û miletê xwe bike lêbelê çi dike wa meşakilê xwe toşî xelkê tev dike û meşakil û nexweşiya wextê em fekin dewletekî wekû Yemen çawa Hûsî tê de henin û çawa wa Hûsiya ew ji wa karê teroristî dijî dewleta xwe dirabin, çawa Hizbullah Libnanê de karê xirab dijî dewleta xwe rabin, çawa ew mêlîşiyatê wa îro tundirê Komara Sûrî de dijî xelkê sivîl rabin, çawa îro ev hejda xirab îro tundirê Komara Iraqî de dijî miletê Iraqî rabin, her wiha dijî tiya wa li ser miletê Kurd Kurdistana Iraqê de yani bes ew xewne ji waran. Ew xewna wa tu cara bicî nayê. Ew xewne ew dijminê xirab ew dijmin bikare meşakilê xwe di nêv xelkê de biçîne ji ber însan dem nemaye dema kesê xirab. Ew rejêmên istibdadî, ew rejêmên diktatorî, ew rejêmê xwe tinê dibînin bila ew baş bizanin ew rejêm ne wê ber û tu nebînê herin dem dema dîmokratiyetê ye, dema aştiyane ye, dema selamê ye, dema wekheviyê ye milet hemî bigihên mafê xwe û bigihên armancê xwe. Em wekû miletê Kurd Kurdistana Sûrî sedê sala kar û xebat û xizmeta kurdayetiyê li ser rêbaza Barzanî Nemir ew rêbaza kerpîçê ewil dewleta Kurdî re dane. Ew rêbaza bihê li miletê Kurd bigihê mafê xwe. Em carekî dî jê wekû Partî Dîmokratîk Kurdistanê Sûriya wekû rêxistina domîz em sersaxiyê ji hemî saziya malbatên şehîdên va pakrewanên xwedber xaka Kurdistanê dayî şehîdkirin em ware dixwazin em dibêjin cihê hewe cinnet e, cihê hewe bihuşt e. Ji ber ev şehîdin ê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje saxin û tu cara namirin û bijî Kurd û bijî Kurdistan û serşorî nelet ji dijminê miletê Kurd re